Bazara Ezra yekem bazar ku li bajarê Qamişlo hatiye damezrandin bi destê mirovekî Yahûdî. Navê wî Ezra bû. Ta roja îro ev dikan heye û bazar bi vî navî tê nasîn. Ez emrê 15 salî bûm, ez hatime cem wan. Heta 1904 bûm. 1900 1994 ez li vê sûkê mam û dû re mala ez re çûn dikan firotin yekî Siryanî navê wî Mûsa Mûrad di nav eqd bû û bazara wan navê Izra ser armeta min dibînin û ji wê wextê ya navê Izra bi dor 250 hezar hate firotin bes nav. Ezra Nahum Ezra xwedanê vê firoşgehê bû. Ji sala 1923 ta bi sala 1992. Dûvre ev firoşgeh firot malbateke xiristiyan û derket Frensa û li wê deverê jiyana xwe ji dest da. Ev dikan dikana Ezray ji 1923 me jê kirî. Ev teqrîba 25 sal e. Û sûk bi sûk navê Ezray û alem dibê mêharin xirada bikirin tewa bila ji ku dibê mêharin sûka Ezra. Ev bazar gêlerî ye û firoşgehê ku tê de hatine avakirin tev de bi taybet kel û pelên pêdiviyên xwarin û vexwarin û dermanên kurmancî û her wiha Bîberan û werîs û lazimiyên pez û hespa difiroşin. Ez hatime xirat ji min lazim in. Tiştê rojiyê ne. Sûs e, temir hindî ye, dermanê kulîça ye, şerab in, nîsk e, tiştê ku ji bo rojiyê. Ev dermanê. Welatiyên bajarê Qamişlo qesda vê bazarê dikin da ku hewcedariyê xwe bikirin û li dema rojiyê ev bazar bêhtir çalak dibe. Û her ku nêzîkayî li cejnê dibe çûn û hatin lê pir dibe. Xunav Îsa Rûdaw, Qamişlo.